Ev nexşeya Sûriye, nexşeya Rojavayê Kurdistanê ye ku tê çaverêkirin li wir herêmeke aram were avakirin. Ev der ew herêm e ku nav lê dikin herêma aram, devereke sînorî ye li ser sînorê di navbera Tirkiye û Sûriyê de. Yanî binxet û serxet. Di navbera her du parçan de tenê xeta trênê heye. Ew trêna ku ji Berlînê derket heta bi Bexdayê diçû û xeta trênê ji aliyê şîrketên Almanî ve hatibû çêkirin. Pirsa avakirina herêma aram di twîtekê de Serokê Amerîka Donald Trump anî rojevê. Piştre bi telefonekê di navbera Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan û Donald Trump de hate gotûbêjkirin. Eger pêk hat û hate avakirin ew dibe bûyereke dîrokî di jiyana gelê Kurd de li Sûriyê. Tirkiye hêzeke mezin biriye ser sînor û her demê tehdîd dike ku ew ê êriş bike eger şervanên YPG'ê ji ser sînor neyên bidûrxistin. Ew bi îsrar dibêje ew hêz ser bi PKK ve ne, navekî din li xwe kirine. Serokê wê Abdullah Ocalan e, li Tirkiyê di zîndana Îmraliyê de girtiye. Hem Amerîka, hem Rûsya, hem Sûriyê û hem jî Tirkiyê bi îsrar dixwazin ku pkk ji Sûriyê were derxistin. YPG li derdora bajarên Rojavayê Kurdistanê xendek kolandine û radigihîne ew ê rê nedin Tirkiyê êriş bike û bi ti awayî jî qebûl nakin Rojhilatê Fûratê bibe Efrîna duyemîn. Çi were xwestin jî ji bo parastina wê ew ê bikin. Herêma Aram wê 32 kîlometran kûr be, her wiha wê 460 kîlometran jî dirêj be. Efrîn ne tê de ye. Wê Kobanê ji Kobanê dest pê bike heta bi Dêrîka Hemko wê biçe. Bi vî awahî eger were avakirin wê piraniya Rojavayê Kurdistanê ji bin kontrola Rêveberiya Xweser derkevin. Yanî Kurd ji bo wê herêmê garantiyeke navdewletî dixwazin. Bi cîkirina hêzên UN, hêzên kumşîn divê li wir bi cî bibin Kurd vê dibêjin û pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê jî amade ne di nava wê hêza navdewletî de cihê xwe bigirin. Rêveberiya Xweser jî ev çend car in hevdîtinan li gel berpirsên emnî yên hikûmeta Sûriyê pêk tînin. Hewl didin rêkeftinekê îmze bikin lê hikûmet ji wan dixwaze herêmê teslîmî Şamê bikin. Piştre ew ê hinek tiştan gotûbêj bikin. Heta niha her du aliyan bi temamî şertên hev qebûl nekirine. Li aliyekî zexta Şamê, li aliyê din tehdîdên Enqerê, li aliyekî jî vekişandina hêzên Amerîkî ji Sûriyê û li aliyê din jî Rûsya dixwazin ji bo hikûmeta Sûriyê ew devar were teslîmkirin. Îcar siyaset û dîplomasiyeke zîrek ji Kurdan tê xwestin ji bo ku bikaribin bi awayekî serkeftî vê rewşa aloz derbas bikin.